Li gundewarên Bakur û Rojhilatê Sûriyayê çandiniya zebzeyan di malan de ji bo gelek malbata jêdera sereke ya debarê ye. Jin alaqeyekî mezin didin çandiniyê ku pêşketina çandiniyê encamên ket û xebatê wan e. Zebzeyên ku bi destê jinan têne çandin bi qelîteya xwe ya baş têne naskirin. Jin giringî û alaqeyekî mezin dide çandiniya di malan de heta ku berhemekî baş bide. Navêm Dîlan Fêsala, ez hilwa şêxim. Xwedê xidra mal baş ji di ciha ve ji cihekî ve ji ber ku esarê xidra bihane û wekî dî mitwefir di malê de xweş e. Esarê xidra gelekî bihane û taniyen paqij em zanin bi çi ava paqij tê çîktirin. Gelek hene jê ya karêza ye û çîka. Em ya malê weke gotî paqij e û bi distê me em zanin çilo çênin û mitwefirtirin. Ha xidra gelekî biha ye kes nikarî xwe gelekî pê meîşkê. Em ya malê weke gotî di me hewşayekî ferah bê û xweş bê yek karê ji xwe re di mal de çêkê. Îsal me îsot çandine ev îsotin û ev jî xeyarin. Li wî ya lîbacanê sor hene, êreş hene, bamî ew hene. Yanî payîza em ji xwe re çênin weke gotî havîna xidra havîniye. Em dendik bin, bamî bin, tiştê bi qedê em ji xwe re çênin. Ji ber ku gelek esarê xidra hemik bihane bi şekil am. Ji ber bilindbûna nirxên zebzeyan gelek malbat di hemû demsalan de zebze di hewş û bexçeyên mala xwe de diçînin. Xwedê em jî tişînî bihaya tiş bihane em ji xwe vê tayê de miçin em ji xwe re paqija va paqij em payîza ji xwe re tovra pelê silka sebane tişta pîza de şîm ji xwe re çin ve wexta jî îsotin ev sîrên bercanê reşê bercanê sorim ji xwe re çênin tiş bihane stûkê tiş nayîne kiryarî. Em ji xwe re miçin xwe pê deîşên em vê miçime miçin kirin küla bercana bi 3000 ya bercanê ji 3000 îsop 3000 ne. Em ji xwe re çênin em ji malê paqija xweş e. خودی همون جن بیکاری کرد. زلام نرمالا، زلام شغلانه، فقیران شغلانه، سکولا پیرا کادیا. ولی مالی خوش تر جاستو کیا. جاستو کیا برکاری زاو پاک، ابیا پاکجا، ابا پاکجا خوشو.